Vexwarina çixarê ew e sedemê sereke ji bo nexweşiya penceşêr. Ev hevok her dem em di nav têbiniyên tenduristî, pirtûk û bi taybet li ser pakêtê çixaran em dibînin. Lê cardî vegera gelek kesan tune ye li ser vexwarina çixarê. Û ji aliyê xwe ve Doktor Mihemed Salih Îbrahîm ji Radyo Dengê Zelal re bandora vexwarina çixarê anî ziman. Tesîratê wê ê bi cî ê mewdayî ê ra çerg cixarê yek vedixwe derbas dibe teban ser lêv û devê û bel'ûmê û hîbal sewtiyê yê û hincura yê û dûre derbas dibe bel'ûm û derbas dibe me'dê. Îca ev tiştê ki derbas dibe van ciyê ê qismê hewê ewana tesîr mubaşer ekter şî tesîra qutran e û ê ki derbas dibe xwînê ewel şî ê murekebatê tesîr dike nîkotîn e. Tesîratê mewdiî tesîrê li li teban heta şiklê devê ê mudexin û wecihê wî û rengê wî tê guhertin derbas dibe ser ziman. Huleymatê ê ziman ew wek tebeqa keyî ji bo te dî mere pê xwarina wan ew çîk dike, tamayê nas dike ew ya derre derbas dibe ser hîbal sewtiyê, hîbal sewtiyê sis dike, timî timî êk carê ve dixwe dengî werê wa wek mere dibê qey ketiyê ya qalin dibe. Mudexin îcabî em jêr dibên ew kesê êk cixarê vedixwe û mudexin selbî, nîgatîv, ê girûdinê bi kesî ki cixarêr vedixwin û bi wan re ew jî cixarê dixanê dûmana cixarê istinşaq dike. Û di derbarê vî mijarî de me nerîna xelkê bajarê Dirbêsiyê stand. بالنسبة للدخان عادة سيئة جدا ومادة مضرة أما طيب يا أخي طيب طيب اللي يدخن يستمر يدخن واللي ما يدخن لا يدخن وكل من ذنبه على جنبه. Û gelek kesên din jî dibêjin gerek kombîn an jî hemleyên ji bo qedexkirina vexwarina çixarê an jî kêmkirina wê çêbibe. Ji bo Radyo Dengê Zelal, Ebdulezîz Temê, Dirbêsiyê.